ایرو وکه یکمین سالوگر شوتاندنا چکان جالی پککی و لانقره داخویانی کاتدان جالی بردف هفسروکادن پارتی طلعاتی موالار به بجداری آرخستان پارتی بگومان دمک گرینگ وقتا که گرینگ جبر کو همه دم لانقره بحثا درست کردن یاسا که چارچوبه یاسا که تایبج بو پیواژوی آشتی جی تکرن در روش که وهاد ایرو وکه یکمین سالوگر شوتاندنا چکان او پرس کنفرانس ها تکرن و تیدا بگشتی نرخاندن لسر روژه و ها تکرن لیمن میوانه که یا هفسروکی کمیسیون حقوقی آدم پارتی بریز Öztürk Türk doğan az jivi bipırsım Öztürk bir Brez Öztürk bir ser şevutandına çekan re salek derbas bu dınava ve salede çat kuhertin. Önce bugün Süleymaniye'deydik. Unutulmaz. Salek beri vaki İro emle Süleymaniye bun rojek bu ko nayji bir kirin pevistelle Türkiye ve Kürdistan'ın tükes ve roje bir neke reveberiya tevgeri ji daxuyani ek da adi zaman ko evel ser gava ve roje besekenen u de siyaseta demokratik de rejdben evek per baqimeten naxat Türkiye de çibike ev zemina siyasi hukuki behez bike hengavin siyasi hatın avêtin komisyona meclisi hatiye avakirin û raporên xwe jî eşkere kirine. Niha dema çêkirina yasayê gelo yasa de çawa were çêkirin. Ev ê bi muxatebên me re be. Yanî derbarê vê pêşnameyê de pêşniyarên Birêz Öcalan ji aliyê şandeya me ve û ji muxateban re hatine ragihandin. Niha divê partiya desthilatdar li gorî van pêşniyaran pêşniyazekê amade bike û dîsa vê yekê tevî şandeya me bi Birêz Öcalan re muzakire bike. Li ser li hevkirinên xalê bingehîn ev ê li hev bikin û piştî ku partiyên siyasî di nava xwe de hevdîtin davî kirin divê bînin parlamentoyê. Ez divê baweriyê deme ku eger rêbaz rast were meşandin teke ez dê encamek bê bi dest xistin. Gelo ji bo vê yasaya ku hûn behs dikin pêvajiyekê yasaya ku dimeşe heye yan na. Berî ku meclîs bikeve betlanêyan piştî wê nîqaşên bi vî rengî hene. Rewşa rojane çi ye? Xebatek tê kirin. Şöyle biz heyetimiz Sayın Öcalan Şandeya me pêşniyazên Birêz Öcalan gihandin. Li gorî daxuyaniyên dawiyê yên serokkomar tê fêmkirin ku di vê mijarê de xebat tê nekirin. Ji ber ku di asta herî bilind de daxuyanî hate dayîn. Li ver di mijara lezkirinê de bendewariyek heye. Ji ber ku raya giştî saleke li benda gavekê ye. Yani eger ev yasa salekê berê derketiba dê çi çêbiba. Besê hozat û hevalên wê dê bi me re bi hatana Tirkiye. Mane wisa ye. Niha tiştek ku divê were kirin ew e ku nerînên muxateban werin girtin bi wan re muzakere were kirin û piştî li hevkirinekê yasayek were meclisê. Ez wisa difikirim ku ev pêvajo dê bimeşe. Sanırım bu süreç işleyecek. Özellikle NATO zirvesinden sonra Nexwasin piştî lûtkeya NATOyê daxuyaniyên Birêz Erdogan çêbûn. Gelo divê lûtkeyê de ev mijar hatiye axaftin. Gelo Trump an serokekê din pêşniyarek an şîretek li Birêz Erdogan kiriye. Ev mijar di lûtkeya NATOyê de hatiye rojevê. gündeme gelmiş midir? Yani tabii nacizane izledik. Helbet me bi qasî jî hatîbûna xwe şopan lê agahiyên me yên berfireh nînin. Lê belê welatên endamên NATOyê dema ku ev pêvajo dest pê kir, hemû welatan ragihandine ku ev piştgiriyê didin vê pêvajoya li Tirkiye. Heta herî dawiyê Wezîrê Karê Derve Brîtanyayê jî car din hewcedarî dît ku daxuyaniyê bide. Fransa jî bi heman awayî. Ji ber vê yekê divê Tirkiye vê pêvajoyê bi ser bixe. Ji ber ku êdî dema vê yekê hatiye. Çok teşekkür ediyorum. Böyle yekemin sal ve gara şavtandına çekan buyuru ve kemagot le navanda gişti adam partiyi pres konferans jaliyetül hatim molları ve hatet.